Ew kesê ku xwe bi heneka pêş dixin, her tim dilê wan diêşe, binê wê kêfxweşiya wan diêşe heye. Diya min û bavê min wextê hêz çê nebû me hêz nava diya xwe de me dev jev dixwarin. Dev jev dixwarin piştre bavê min wextê çê dibe min dirajê min dibe ba metka min, metka min xwe dîtike heta 12 saliya xwe, piştî 12 saliya xwe ev sal ziyatilê û qilê li wa dirayî bûye fîlan ez mezin dibim. Diya min vêga li Îsvîçre hê min nedîtiye. Ez 17 saliya xwe min diya xwe geriya min diya xwe dît çûye Îsvîçre. Ji ber wê kê min wê nedît. Tenê FaceTime ya jî min bêjin WhatsAppê de me hevdu nas kir hew. Cara ewil ku te wêneyekî wê dî û pê re axivî, te çi hîs kir? Gotineke mesela ser min tesîr kir hebû. Çi got? Got, got navê te çi ye? 17 salî bûm ez. Lê em bêjin yanî baş.